Ne tenê ev zarok, rojane bi sedan kes ji zarok û kesên temenmezin li ser vî textî di vê nexweşxanê de tên tedawîkirin bi derfetên herî kêm. Temaşevanên hêja tevî ku derfet kêm in, tevî ku bajarê Kobanê di dorpêçê de lê dîsa alîkarîk mezin tê kirin. Niha li gel bijîşkê nexweşiyên giştî yê li nexweşxaneya Kobanê ka em bizanibin derfetê wan bi çi rengî tên peydakirin, dema we xweş be, keda we sax be. Rewşa vê nexweşxaneyê bi çi rengî ye? Kobanê di dorpêçê de lê hûn rojane zêdetirî sedan kes tedawî dikin. Rewşa vê nexweşxaneyê ew bi xwe ne nexweşxaneke hane mezin e ku her cûreyê tixtoran û îlacê tê de heye. Îmkanetên xwe yê besît hene ji berê de ji roja ku hatiye avakirin heta roja hîro. Lê di vê demê de barê me girantir bû, penaberî zêde bû, gundewarê me belkî ber ve Kobanê hatin, zarokê me di vî şerî de, di vê dorpêçê de ber ve me hatin. Hîro bîtirî 350 nexweşî serî li me daye. Bîtirê xwe yî zarok in, yê emir mezin in, serme xwarine, sîngê xwe hatine girtine, irzaz pê gerek dibin. Lê îmkaniya derman mixabin kêm e. Tixtor, bijîşk têne dîn. Îmkaniyetê hana besî dest me de heye, em xizmeta gelê xwe dikin. Lê mixabin ev dorpêçe li ser me, kêmayî derman çêbiye, cureyê derman pir kêm bûne li cem me. Gor kêmasiyê wan, kêmasiyê vî dermanî dîsa bi me re dibin alîkar yan derman ile yan bi me re dibin alîkar zariya muane dikin yanî dîsa. Milet ew jî ê milet ji derva de jî hat ê gunda kişiya meselen ew ber êrîşa reviyan milet di vir de pir bû û ser xestexanê pir zehma çêbû ji ber vî hawî derman pir kêm bû. Em pêwistiyê me bi dermên heye ku bi me re minezemeyê alîkarî bin, bi tiştekî bi alîkarî bin, bi vê misteşfê re ku ew jî kanibin bi miletê me re alîkar bin. Şalê tu nê nisax. Wele min nisax in deq de dile gî me re hê bes hîro me deşa û cî warî xwe kirî me canî xwe gî ji bîr kirî. Em heyîr ne, perîşan bûne, derek em tê de bidebirin tune ne. Em heşt mala di xurfan dane.